Mamosta Anahîta dema te xweş be. Yanî çalakiyên guhererekê bi vî rengî radibe çi ne her wiha di derbarê vê şahiya ku îro te ji me re hinek agahî bi parve kiribana baş bû. Dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Ronahî TV û spas ji bo ronîkirina em bêjin qada rewşenbîrî li Rojava bi giştî û bi taybetî em bêjin rewşa Hererekê. Li vê de têbîniyek heye ji bo axaftina te nehat paşguhkirin lê em bêjin Zerf û mercên em bêjin ê ku qad tê derbas dibe ango em bêjin girêdayî tevlîbûna endaman rewşa wan bû hinek derengxistin hat kirin da ku em bêjin radestkirina xelata helbestvan ya ciwana ya Janê Xelef. Di derbarê çalakiyan Hererekê di vî warî de ango di di vê çarçoveyê de hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê gelek rêzebernameyî û rêzeçalakî jî di vî warî de dar dixe. Her wiha yek jê xelata Herereke ya afirandinê di her sal dide afirînerekî Kurd li ser qada Rojavayê Kurdistanê di qada rewşenbîrê de kar dike. Yeka din em bêjin ji xwe xelata Janê Xelef ya helbesta ciwanan ji xwe bi alîkarî û û bi piştgirtiya saziya Janê Xelef a xêrxwaziyê li Îngilistanê ev serê pênc salan e hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Ji bo helbestvanên ciwan ev pêşbirk li dar dixe. Ji xwe wek tê dizanîn şert û mercên tevlîbûna vê pirşbirkê hene. Yek jê temenê wan, yek jê divê ku nişteciyên Rojava û Sûriyeyê bin, yek divê yek a din jî divê ku li ser xaka Rojava û Sûriyeyê bijî. Pîvanê wê henin. Îsal di derbarê vê pêşbirkê de li derdora em bêjin 20 20, 25 helbestvanên ciwan yên temenê 18 salî heya 30 salî tevlî vê pêşbirkê bûn. Îsal sala pênca bû, ji ber ku sala pênca yê pênc xelat hatin destnîşankirin. Her sal sê xelat bû. Salekê jî em bêjin xelata komîteya nirxandinê jî hat dayîn çar xelat bûn. Lê bi giştî sê xelat in û îsal me kir pênc ji ber ku sala pênca bû. Di vê naverê de pênc kesên ciwan, helbestvanên ciwan xelat wergirtin. Îro saet heftê êvarê li saziya Hererekê wê ahenga radestkirina vê xelatê bê dayîn û em bêjin spas ji bo tevlîbûna ciwanan di vê di vî warî de di vî pêşbirkê de ciwanên me yê ku xwedî li çanda xwe derdikevin, zimanê xwe derdikevin û helbestên ciwan wek xwe dinivîsînin. Belê mamoste Anahîta, bernameya ku îro wê di şahiyê de were kirin, bernameya we çi di vê şahiyê de? Mamoste wek tê dizanîn îro saet heftan wê ahenga radestkirinê ji xwe gotina pêşwaziyê, gotina hererekê derbarê vê vê ahengê de ye. Her wiha gotina Komîteya Nirxandinê, ji xwe îsal Komîteya Nirxandinê rêzdar helbestvan Ehmedê Huseynî bû, helbestvan Kemal Nicim bû, helbestvan û nivîskar Merwan Berekat bû, em bêjin Ebdulwehab Pîranî helbestvan Ebdulwehab Pîranî bû û Stêrêk Çelo helbestvan ji ji Kobanî bû. Ji xwe gotina Komîteya Nirxandinê heye. Her wiha helbestvanên me yê ku îro îsal xelat wergirtinin wê helbestê xwe bixwînin. Di heman demê de zirxê wan û nirxê em bêjin xelatê ê ku hatiye ê em bêjin wê bigirin û di her wiha de ahengek wê bê lidarxistin bi giştî bi tevlîbûna sazî û rewşenbîr û em bêjin helbestvanan. Belê, mamoste Anahîta li gorî te ji ber ku tu endama Herirekê ye, tu çawa dibînî tevlîbûna ciwanan ji bona kê helbestê 25 helbestvan ku beşdarî şahiyeke yan jî pêşbirkeke bi vî rengî bibin li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê ne hindik e li gorî te? Belê tê wek tê dizanîn ji ber ku temen hatiye destnîşankirin mamoste ji ber vê yekê ji 18 salî ta 30 salî dikarin tevlî bibin. Di salên em bêjin destpêkê de tevlîbûn bêtir bûn. Lê ka em bêjin em em vê gişî dînin ser hev serê pênc sala. Ev ciwan tevlî dibin salê salê destpêkê belkî di navbera 30 35 de di vê navberê de tevlî dibûn. A din jî di navbera sîhî de her sal çûn ji xwe xelat werdigirtin. Vanê xelat werdigirtin tê ji wan kêm bike ev hêjmar îsal kêm bû. Lewra biryar hat stendin bi komîteya em bêjin a nirxandinê û wek herereke sazî û wek saziya Janê Xelef a xêrxwaziyê li derveyî welêt dibê ku îsal ji niha û pê de îsal dibê ku belkî xelata dawî be lê ev formê vê xelatê belkî bê guhertin. Ji bo em bêjin hîn form nehatiye destnîşankirin an tekezkirin lê wê dibê ku formê vê xelatê bê bê guhertin û em binin bê sala pêş wê çilo be formê vê xelatê. Lê bi giştî tevlîbûnek baş bû yanî eger em bêjin 25 helbestvan û 25 di aliyê şanogeriyê de û 25 di aliyê romannivîsê de tevlîbûna ciwanan bi giştî wê baş be. Ji xwe em bêjin ê me jî me destnîşan kiribû helbesta kurdî û Kurdên Rojava tevlî vê helbestê bibin, vê pêşbirkê bibin. Belê, spas ji bo vê zelalkirinê. Mamosta Anahîta em bên behsa çalakiyên guhererekê yên din pê radibin. Ev ya tenê di warê helbestê de bû. Wekî din di warê roman, çîrok, beşê din yê wêjeyê çalakiyên hererekê çi hene? Wek tê dizanîn rêzdar berdewamkirina çalakiyên hererekê di vî warî de yanî em bêjin hefteyê çalakiyek di dor tê lidarxistin. Him di warên em bêjin îmzekirina pirtûka de him em bêjin di warê rêzebername henin wek em bêjin hemû Kesên ku tevlî li ser vê qadê niha dijîn li Rojava û ê ku kesê ku ji derveyî welêt jî tên li ser xaka Rojava cihê xwe di hererekê dibi dibînin da ku semînerên xwe, şahiyên xwe di heman demê de em bêjin şevbihêrkên xwe li dar xînin. Rêzebernameyên me em bêjin sabît henin. Yek ji wan jî wek me got xelata afirandinê ya hererekê ye. Yek ji wan em bêjin di her salê de Di dawiya salê de mûm deh mûmên dawîn yê herereke di her meha Ramadanê de em bêjin şevçirayên rojava piştî em bêjin dema fitarê tên tevlî dibin ew jî bi ahengekê di heman demê de festîvala rojava ya çand û hunerê heye tevlîbûna wan ji bo pêşbirkin Pêşbirka heye, tevlîbûna wan ji bo pêşengehên pirtûka heye. Ji xwe em yanî herereke her di nav li tevger û xebatê de ye. Ji bo ronîkirina qada rewşenbîrî bi rojava bi giştî û xweşiktirîn dîmen yan rewşenbîrî dide danasîn û dide pêş. Belê mamosta Anahîta ti têkiliyên we bi derve tune nin çi hikûmeta Başûrê Kurdistanê yanî aliyê Başûrê Kurdistanê weke Em bêjin navendên çandê yê li Başûr yan jî yê Şamê piştî hilweşîna rejîma Beas yan jî yê Ewropa têkiliyên we baliyê derve re çi hene? Rêzdar wextê dizanîn yanî hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Kurdên Rojavayî. Ê ku ser vê xarikê dijîn yan ku li derveyî welat bin, hemû kesên têkildar bi Kurdên Rojava heye. Ji xwe em bêjin beriya çend salekî piştî lidarxistina kongreyên 56an nûneriya hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê li Başûr hebû. Lê em bêjin ji bo gelek şert û mercan heya astekê ev kar hatî rewastandin. Ji xwe hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê piştî lidarxistina kongrê niha li ser xaka welêt, Li derveyî welat jî em bêjin kongreyê xwe, em bêjin konferansê xwe li dar xist. Lê em bêjin ji bo Şam dibê ku em karekî bê kirin lê hîn tişek dest zelal nebûye. Hemû Kurdên Rojavayî ê ku di qada rewşenbîrî de li wir dimînin dibê ku yanî heya astekê dibê ku kar bê kirin lê hîn tişkî zelal nebûye û nehatî kirin bi rastî. Belê di dawiyê de bangek te yan jî nameyek te ji bo nakê him ciwana him jî kesên ku îro wê beşdarî vê şahiyê bibin heye kerem bik ser weşana Ronahî TV tu dikare bêj. Spas dikin ji bo ronîkirina we di divê em bêjin qada rewşenbîrî û çalakiyên rewşenbîrî bi giştî û ê herêreke bi taybet. Ji xwe banga me ji bo ciwana Xwedîderketin li nasnameya xwe, li zimanê xwe, li çanda xwe, li hunera xwe beramberî ev em bêjin qirkirina çandî ya ku em bêjin tevayî Kurd tê derbas bi û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê hêdî hêdî ev qada bêtir qada rewşenbîrî bêtir tê vejandin û hêdî hêdî bêtir ser nigê xwe sekine. dixemilîne û hêdî hêdî xweşiktir dibe û encama xwe bêtir dide û spas ji bo we jî. Belê. Spas ji bo te endama Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Anahîta Şêxê gelekî spas mala te ava ku tê tevlî bernameya me ya îroj bû.